Ev cihên wekî em lê mizgefta gundê Şêx Pîramîs e. Eger em hema hejvê reşnavê dest pê bikin wekî diyar mizgeft xwe bi navê qencekî kesekî hatiye niyasîn ew jî Şêx Pîramîs e. Lê eger em berî biçine nav babetî ka Şêx Pîramîs kî ye? Mala Enwer Mayî di pertûka xwe Îmaret Behdînan de dibêjîtin wextê tê di behsê Şêx el Îslam ketin ku ev ê mezarê wî li gundê Dêreşê bêjît îk navdartirîn xelîfêt Şêx el Îslam bêjît Şêx Pîramîs e. Ew ê nûke ziyaretê wî li gundê Ziwê hey. Yanî li vê re ew amaje pê diketin ku Şêx Pîramîs xelîfêt Şêx el Îslam bûye. Ev cihe aqid e ku di nav mizgeta gundî de ye hatiye avakirinê çêkirinê 12 dereçka jo de çite xwarê kîratî heta digihîte cihê kaniyê. Ta min ev kaniye kaniye aqid jî hatiye nîwankirinê bû cihê kaniyê of lê derdikevîtin û wekî dîvçûnê em bikin jî diyar dibîtin ev ave nêzîkî 100 mître ya ji pişt gundî bi kîratiya sê mître di axê re ya kiriye solîne. Û ev ava di bin axê re îno li vê re aqideka li ser ava kirî û dîsa ve nêzîkî 50 mître pêdatirê ji aqideka dijî wekî vê hatiye çêkirinê ku eve ya zalama bûye nav mizgeftê de bûye cihê dest nivêja dest rîvedanê bûye ya dî jî ya jinka bûye jinka bi kar îna ye. Eger em lê zivrînekê bikin bîtin eve dê zivrî te ve bû demê mizgeft hatiye avakirinê demê hatina Şêx Pîramîsî bû vê re ya an jî çêdibîtin Bi zivrî te ve bû demê Ebdulezîz Begê wan o, çimkî di jêderê dîrokê de dibêjîtin li serdemê Behram Paşay êk ji pêngavê di gelekê di giring di deverê hovêtî gelek mizgeftê di ava kirî. Yanî ev ê wê çendê di selimînîtin çêdibîtin hatina Ebdulezîz Begê bû vêre û mawî li vêre û yan wextê Şêx el Îslam hatiye vêre di vî maweyî de ev aqide hat bîte çêkirinê û avayê hat bîte nîvankirinê ji dîr îno bîte vêre kir bîte kanî çimkî destnivêj li vêre dişîştin û ser ketin êkser çûne di mizgeftê ve. Ferzkirinê çi silawê didê zanî kayê çi kî zemanî ye. Illa wesif.